Stüdyomin festivala filmên jina ya navnetewî ya Gezika Free li Enqerê bi beşdarbûneka mezin dest pê kir. Taybetiya vê festivalê ya herî girîng filmên ku derhenerên jin kişandiye dikarin beşdar bibin. Li gorî vê pîvanê li her derê dinyayê 1721 film serî li festivalê da. Di nav van filman da jî jûriyeka taybet 141 film hilbijardin. Di Festivala Filma Jinan da 4 kategorî derket pêş. Evana, dirêj film, kurtefilm, belgewar û animasyonun. Damezirên û seroka Wakfa Festivala Filman ya Gezika Free Halime Güner, salvegera 22 dema dinirxîne dibêje armanca metenê nişandayîna filman nîne. Em dixwazin li her derê cîhanê da balê bikişînin ser keşiya jina. Bir ülkede bir kadın filmleri festivaline Di welatekê de berdewamkirina Festîvala Filmên Jinan bi tena serê xwe serferaziyeka mezin e. Ji bo çi ez wiha dibêjim? Gava em temaşe dikin her roj derheqê mafin jinan tê bin pêkirin. Dîsa li gor demên berê qîmet nadin huner. Di vê festivalê de gelek hunermendên jin xelat girtin. Ji van xelatana yek jî bi navê xelata serfiraziyê ya Bilge Olgaç hate dayîn. Ev xelat lîstikvana bi navûdeng Meltem Cumbul girt. Piştî girtina xelatê Cumbul hekî xwe wiha diyar kir. Bilge Olgaç başarı ödülü aldım. Bu benim için çok من خلاطة سرفرازية يا بيلجي أولغاش كرت اف خلاط جبو من خلاطكي برومته بنهرين خلاطكي وكهوته جاري كم فيلم من جالية درهنر و سيناريست يوز أسكان و هاتك شاندن اف كسكو من 25 سال بري در خست اف رياض ريش من جي بناوي اف خلاط كرت Siyasetmevanên jin jî eleqeyeka mezin nîşanê Festîvala Filmên Jinandan. Aylin Nazlı Aka jî yek ji van bû. Nazlı Aka ev festival gava ji bo dengê Amerîkanê xan got cara yekeme ku şaredariya bajarê mezin ya Enqerê alîkariya vê festivalê dike. Bu festival gerçekten Ev festivalê ji bo Tirkiye pir giring e. Li Tirkiye her roj mafên jina her ku diçe paş ve diçe. Di rojên wiha de Festîvala Filmên Jina çêkirin gelek giring e. Filmê ku di vê festîvalê te dêne nîşadan, navkokeyên ku di navbera jin û mêran de hene diyar dike û wek hebiya jin û mêr durist dike. filmlerin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Festivala filma jina da babete herî girîng kêşa jina derdikeve pêş. Jin dixwazin ku di vê festivalê da zor û zexta ku ser wan da derdikeve pêş bi fîlma derxînin holê. Eyüp Demir, Dengê Amerîka, Enqere.